لسنور پارێزگەها دووکێکە ئالیên پەیوەندیدار دیار dikin ku rêjeya baranbarînê weke pêdivî nebûye ev jî matirsiye li ser kêmbûna avê. Rêveberê ava dohok jî dibêjîtin me bereviyên baş kirbûn ji bo her qeyraneka avê dirûst bibîtin. Li hatina awareyan bûye eger her etnûkeda projeya ava dohok bigehîte qonaxên xwe yên dawiyê. Awarenet navmeda mistefîdin ji wê avê ev em berhevdikên bo hewlatiyê xwe ev jî nefsî wê rêjeya ku dibêjin mistefîdin. Ev ji wekiriye ku dibêjin proje ava dohokê her nokê bigehîte qonaxê xwe dûmekî yani taqeyên tojiya ya misamim ku me bû ihtimala 20 sala dan ev ku dibêjin nêzîkî 10 sala ye. Ev taben ekîd kardekirina wan awaran ev rêja wan zêde bûn nav bajarê dohokê de. Rêveberê ava jêrzevî jî kolana bîran bi metirsî dizanît û dibêjîtin. Ava sererdî hemî bi herwet çît û ya jêrzevî jî bihête kêşan. Dê tûşî qeyranên avê bîn. حتى 400 metre têne ku heta av derkevît. Ev jî rastî subayê heke cefafek çê bît wekî berî çend sala wextê sala berî 2000 sala nota cefafeka diya wisa çê bîtin çend salekî dî baran neyin û pêşbînî tê nekirin ku ev çi te çê bît. يعني فعلا هيك ava ser عردي خلاص يا عردي شي خرمه ما هلكي شهر في قافي يعني فعلا كيف قيرانك جالك مثلا ومشكلك جالك مثلا دي ماشي بيتو دي بيتك هرسات براستي شارەزایەک jî di buwarê jîngeyê da dibêjîtin rêjeya baranbarîna îsal geleka kêmew awa tê jî giringî pê nayete dan. û eger bi vî awayî jî bîtin nikarin xolber heşke saliya بگرین. مشو پروژه و سکرت مازن نینی استراتژی هم دانه سر زی و سر خابیری و سر خازری کو ام و آوه بپاش روزی سدی دکانو در بیت خان هر دو یدان عمر بوین هر یک افشی سال چی بوی دنیا که مشاکل جیوتکنیکی و جیولوژی تای مدرسه سکرت جو که بیچی که ایکش ارکان چیبینا دولت تاجدارن آوه کنترل کردن دا زمان امنا آوه بکی و امنا خوراکی و پیش اینکه امنا نتوی بکی. تانها li sinûrê parêzgeha Dûk nêzî 300 milîmetrên baranê barîne weke şarazayên vî buwarî jî diyar dikin ku ev rêje neya baş ew. Rêjeya pêdivî divêtin nêzî 500 milîmetrên baranê bibarin. Ev jî di demekê de ku li sinûrê parêzgeha Dûk ji bo derêxistina ava jêrzevî pêdiviya 200 metr bêhne kolan ta ku bigehiye avê. Vêyekê jî matirsiya xwe heye li ser paşa rojê. Abdusamat Rêkanî, NRT, Duhok.